Xebata tîfaqa navbera PYNK û ENKS'ê de ev hema ev çend meh in nêzîkî 5-6 mehayî sekiniye û mixabin yanî sedem jî terefê ENKS'ê heta niha hîn nehatî ser masê rûneniştiye. Me ji aliyê xwe de me pir cara di deverên fermî de jî û me daxuyanî jî dane û me gotiye em amade ne ji bo diyalogê û em me ti carî xwe ji ber nedayî paş. Heger pirsgirêk hebin jî em ser masê çareser bikin. Yanî wisa xeydandin û nehatina gel hev ne şêwazekî diplomasî û ne şêwazekî siyasî jî û ne şêwazê çareseriyê yê. Bêguman hinek mijar hene, xal hene em wek hevdû nafikirin, lê wextê em wek hevdû nafikirin çareseriya wê ne ew ku her yek ji xwe re biçi ciyê xwe rûnê. Çareserî ew em bên li beramberî hev li ser masê rûnên li wir û guftûgo bikin. Û pir xalên ku berê jî di alî nêrîna siyasî de esas me li hev kirî. Yanî ana tu pirsgirêkekî gibêjin nerînê me siyasî û wekî din ne wek hev in ji bo wê em nayên tune ji ber di alî siyasî de ser belgeya siyasî me li hev kiriye. Ev isbat dike ku heger yek ji xwe ji ber îtîfaqê bide alî hucetek din derxe, hucet ne siyasî ye, ne nerîn e, tê wateya ku ev dibin hucetên cuda cuda û ew jî gerekê nebin sebeb li pêşiya rawestandina vê diyalogê yan jî derengxistina pêşketina wê ji ber Rêvebiriya Xweseriya Demokratîk jî ana dawê li me dike. Yanî Rêvebiriya Xweser dibêje ku dema wê hilbijartina hatî û derbas bûye, dixwaze hilbijartinê xwe bike. Lê ew jî li hêviya me mane, li hêviya Îtîfaqa Kurdî-Kurdî mane. Heger ev îtîfaq bigihê ji çi encamê, ji bo rêvebirî jî dixwaze li gorî wê hilbijartinê xwe pêk bîne. Ji ber li gorî rayedarên rêvebiriyê jî dibêjin ku ew pêwîstiya wan heye û her wiha demê wê jî derbas bûye û gerek e hinek guhertinan wê di nava xwe çêbikin.